Ez cardin bala we dikişînim ser hîn dîmenên nû ji teqîna taxa Kelasê li bajarê Hesekê ku ew teqîn li nêzîkî dibistanekê çêbûye. Dibistaneke seretayî ye li wê taxê. Hin dîmenên nû hatiye belavkirin ku ev teqîn di demekê de jî çêbûye her dewam li nava dibistanê hebûye. Ji ber vê yekê tirseke mezin li cem xwendekaran çêbûye, di dîmenan de diyar dibe çawa ev tirs çêbûye di nava xwendekaran de û ji medresê direvin, baz didin ji bo ku xwe rizgar bikin. Otomobîla ku teqiyaye jî dixwazim ameje pê bikim, niha wê bê ser ekranê dîmenê wê ne li qiraxên cadeyê rawestiya lê nava rasta cadeyê ew otomobîl teqiyaye ji cûrê Sentafiyê ye. Nayê zanîn heta niha gelo bombe di nava otomobîlê de bûye, çawa bûye, hûrguliyên wê nehatiye eşkerekirin heta vê kêliyê lê teqîneke gelekî bi xurt û bihêz bûye. Yanî neşeciyên taxa Kelasê li gorî ku Me niha peywendî bi wan re kiriye. Hemû tirsiyane malê wan hejiyane, lerziye di dema vê teqînê de. Di encamê de tê gotin sê kes birîndar bûne. Yek ji wan jineke bi temen e, temenê wê 70 sal in. Navê wê jî Emîna Xelîl Derwîş e. Her wiha dibêjin du kesên din jî birîndar bûne. Ew jî bo nexweşxaneyan hatine veguhestin. Ev dîmenên ku piştî Teqînê hatine kişandin, otomobîl bi temamî wêran bûye, polîs çûne, esayîş çûne wê derê, lêkolîn dest pê kirine ji bo ku bizanibin ka çawa ev teqîn hatiye encamdan. Nayê zanîn ka ti kesî canê xwe ji dest daye yan na. Dibe ku di demên li pêş de amar zêdetir bibin ji ber ku ev teqîn Demjimêr 11 çêbûye. Di demekê de ku liv û tevger zêde bû li wê taxê li taxa Kelasê li nêzîkî dibistana Rufeyde li Eslemiyê, di demekê de bûye jî ku dewamê dibistanan hebûye. Qerebalixiyeke zêde diyar dibe di dîmenan de ku li cadeyê çêbûye piştî wê teqînê. Ev di demekê de ye weke berî niha jî min ameje pê dayî. Gelek caran teqîn teqînên bi vî awayî bi taybetî Li bajarê Hesekê çêdibin, li nava bajarê Hesekê bi taybetî û her carê jî DAIŞ ew teqîn li stûyê xwe girtiye lê heta niha heta vê kêliyê nayê zanîn ev teqîn kê encam daye û ti kesî bi fermî jî li stûyê xwe negirtiye. Nayê zanîn ka kî armanc bûye ji vê teqînê bi taybetî li nêzîkî dibistaneke zarokan e ku ev teqîn hatiye encamdan di demekê de jî ku Dewam li wê dibistanê hebûye. Taxa Kelasê taxeke ku li bakurê rojavayê bajarê Hesekê dikeve ku ev teqîn îro lê çêbûye. Her wiha ev teqîn nêzîkî yanî ew navçeya ku teqîn lê çêbûye nêzîkî çaryana Cûdî ye. Gelek dibistan û malê welatiyan li wê derê heye. Nayê zanîn ka Ti baregehên serbaziyên leşkerî yan yê esayîşê li wê derê heye. Heta niha nayê zanîn. Tirseke zêde li cem xelkê çêbûye. Bi taybetî ev cihê ku teqîn lê çêbûye wisa diyar e ku ne li cadeyeke serekî ye ya taxa Kelasê ya devera Kelasê lê di nava malan de ye. Yanî ew dibistan jî her dîsan di nava malên welatiyan, welatî kom bûne, gelekî tirsiyane, nizanin ka çi bikin. Hêzên esayîşê bi taybetî ew navçe niha dûrpêç kirine, dest bi lêkolînê xwe kirine, birîndar jî bo nexweşxaneyan hatine veguhestin. Zanyariyek heye dibêje ku zarokek jî birîndar bûye lê me nikariye vê yekê piştrast bikin. Ya piştrastkirî ew e ku jinek bi navê Emîna Xelîl Derwîş temenê 70 sal in ji neşteciya wê taxê birîndar bûye. Rewşa wê jî nayê zanîn ka birînên wê sivik bûne, giran bûne. Ev yek heta niha nehatiye piştrastkirin. Ti daxuyaniyên fermî jî ji aliyê Hêzên Esayîşa Rêveberiya Xweser heta vê kêliyê nehatiye belavkirin ji bo ku em bizanibin ka hûrguliyên vê teqînê çi bûye, ev otomobîl ji kwî derê hatiye, ji ber ku li nava wê taxê û li nava bajarê Hesekê bi giştî gelek rêbend û xalên serbazî hene. Nayê zanîn ka ev otomobîla bombekirî ji kwî derê derbasî nava vê taxê bûye, çawa hatiye teqandin. Heta niha hûrguliyên vê teqînê bi duristî nayê zanîn. Tenê ew e ku jinek li gel du kesên din birîndar bûne. Ev dîmenên dema teqînê ye. Berî wê jî me dîmenê otomobîlê dît ya ku piştî teqînê hatiye kişandin. Otomobîl bi temamî wêran bûye. Heta niha nayê zanîn gelo. Çend kes di nava wê otomobîlê de bûn. Nayê zanîn çend kes mirine di encama vê teqînê de. Tenê birîndar hatine eşkerekirin ku jineke temen 70 salî ye. Ev zanyariyên destpêkê ne bêguman. Dibe ku di demên li pêş de hejmar jî zêdetir bibin. Her dema ku zanyariyeke nû bigihêje ber destê me bêguman em ê jî ji we re bibêjin û ragihînin. Em hewl didin ku li gel xelkê wê taxê biaxivin, em ji wan bizanibin ka rewşa wan çi ye, çi çêbûye, ev otomobîl her di nava cadê de rawestiyabû yan çawa bûye. Her dema ku mêvanekî min hazir bibe ji nava vê taxê bêguman ez ê van zanyariyan jê werbigirim. Em di hewlê xwe de ne, di peywendiyê de ne ji bo ku em bigihên neşeciyên wê taxê. Belê niha Nazdar Mele Derwîş yek ji neşeciya wê taxê li gel min e, ez ê zanyariyan jê werbigirim. Nazdar ez hêvî dikim hûn selamet bin hûn û malbata xwe çi çêbûye? Ev teqîn bi dirustî kîjan deqe, kîjan saetê çêbûye û ev otomobîl her rawestiya bû li nava cadê? Serçava sax be vê sê saet 10:20 deqê sibeha em malê rûniştîbûn dengê tevcîrekê gelek xurt hat. Gelkî nêzîkî me bû, şixulê 15 metra bû. Gotin li cêbek Sintafê li ber medresa Rufeyda li dewarê Kelasê çêbû. Teqîniye gelek xurt bû û piştî wê dixana gelkî reş derket û ji pêv kes newêrîbû nêzîkî wê wê taxê biba ji ber ku gelkî tirs nav milet çêbû. Tu nizanî ka çend kes birîndar bûne, qurbanî hene, ti kes miriye? Nizan ho dengê seafa gelekî xurt e, dengê siyara, siyarê seafê û dengê tirimpêlê xelkê de ji rêz em hîna daneketine wê dera. Em nêzîk nebûn. Nezar ez dixwazim vê ji te bipirsim yanî ev cih ji bilî wê dibistana ku li wir heye çî din li wir heye? Ti dam û dezgehên rêveberiya xweser, esayîş li wê derê hene? Esayîş li wê de heye bes ne gelekî nêzîkê piçikê dûr e bes wê dera dewar dewarê cûdê ye. Nêzîkî camia kuliya hendesa zîraa ye. Belê. Cihê esayîş tiştekî a tiştek nêzîk nêzîk tune. Navenda esayîşê çi qasî dûrî cihê vê teqînê ye? Ew dewar ew li yanî li taliya cadeyê li taliya cadeyê şixulê belkî 100 metrî be. Baş e niha rewşa wê taxê çawa ye? Niha çûn û hatin li taxa we heye? Esayîş hatine lêkolînê dikin? Hatine û siyarê îsafê gelek lêdiranê jî têr hene. Nazdar tu jî li wê taxê yanî taxa ku teqîn lê çêbûye. Berî ku ev otomobîl biteqe ti liv û tevgereke neasayî we didît yan jî dengê balafiran we dibihîst? Na. Na ti deng tune bû. Niha ti deng heye? Bi taybetî ji esman ve ti balafir û tişt hene? Na. Baş e. Spas bo te. Nazdar Mele Derwîş ji taxa Kelasê ji bajarê Hesekê tu li gel me bûyî.